Navê min Dilar Heleb e. Ez xwe di şerê Efrîn de min xwe jî cih girtiye. Ji bo ku em axa xwe biparêzin, em xwedî li rûmeta xwe derkevin. Ji bo wê jî hemleya ku li Efrînê bûye ya berxwedaniya serdemê me xwe jî cih tê de girt. Ema ev êrîşê ku li ser gorên hevalê şehîd yê ku têne kirin, yanê niha Erdogan dibêje însanên sivîl in, dibêje gorên sivîlan e. Ne rast e yanê ev tişt. Em giştî jî dizanin hemî jî şervanên YPG ne ê YPJ ne yê ku ser esasê ku parastina Efrînê, yê ku parastina axa xwe, bajara xwe çûne û derê ji bo ku biparêzin. Me bi xwe jî yanê bi nêzî 6-7 hevalên şehîd me bi xwe jî em çûne merasîmê wan e, me bi xwe jî oxir kirin, me bi xwe jî rakirin. Yanê em bi xwe jî merasîmê hazir bûn. Yanê niha Erdogan dibêje ku ev ne gorên ê sivîlan e yanê nayê qebûlkirin. Yanê ev tişt ji binî de nayê qebûlkirin ji ber ku ne rast e. Ji ber ku hemî jî hevalên me bûn. Yanê hevalên ku me bi hevdira em rabûne, rûniştine, me bi hevdira xwariye, vexwariye, me bi hevdira riya tekoşînê, riya berxwedaniyê me bi hevdira dest pê kiriye. Di destpêka şoreşa Rojava de heya deqa ku heval şehîd ketin em bi hevdira bûn em hinek heval jî. Yanê em baş dizanin ku ew ew cenazeyê û derê ne ê sivîlan e. Yanê ne gorên sivîle ne. Hemî jî hevalên ku ê ku canê xwe ji bo Efrînê dane. Yê ku qebûl nekirin ku destên dijmin dirêjî wê axê bibin. Yê ku qebûl nekirin ku dijmin ew axa pîroz yê ku bi hezar sala yê ku jinê tê de ked daye. Yê ku bi rastî jî ew ax bi rengê jinê tê naskirin, bi çandiniya xwe, bi darên xwe, bi berên xwe, bi taybetî bi zêtûnên xwe yanê. Her bin darekî zêtûnê bi dem bi xwîna hevalekî şehîd hatiye avdan yanê. Ew darên zêtûnê vala vala wisa mezin nebûne yanê. Em her kes jî zanin her darekî zêtûnê bi parastina wê bi hezara şervanên YPJ dane xwe xwe kirin mertal ji bo ku wê darna biparêzin. Ji ber ku ew dar nirxê me ne. Ji ber ku ew dar mafê me ne yanê yê ku dema di televîzyon de em dibînin dema ku darê zêtûnê ji qurmê wê de radikin an jî ji tamarê wê de radikin ew ne ku wê darê radikin. Ew dixwazin me wek miletê miletê Efrînê tune bikin. Dixwazin me wek şervanên YPJ yê ku bin wê darina mezin bûn, yê ku bi xêrê wê darina ku bûne parastvanê axa xwe. Dixwazin me tune bikin, ne ku wê darê tune bikin. Dema ku wê darê radikin, ji tamara ve radikin, ew dixwazin koka me ji binî de hunda bikin yanê. Wek Kurd li Efrînê nemînê, wek Kurd parastina axa xwe, welatê xwe nemînê, tiştekî wî nemînê. Yanê bi xwe dema darê radike bi xwe ez maneyekî din nadime yanê ev mane ye. Dixwaze koka Kurda di wir de biqelînê. Ema nikare yanê. Çiqasa jî bike nikare. Ji ber ku em hemî jî zanin. 71 hevalên me şehîd di wê goristanê de hatin veşartin. Ji ber ku goristana Şehîd Seydo me nedikanî hevalê şehîd biribana. Ji ber ku goristana ya Qaziqli me nekanî heval biribana yanê. Her du goristanê me yê esasî bûn li Efrînê de. Her du goristan bi hezara hevalên şehîd tê de hene. Ji destpêka Şoreşa Rojava de heya deqa ku şerê Efrînê de hatiye kirin, berxwedaniya serdemê hatiye kirin, Di wê şerî de bi hezar heval di wê şehîdlikina de heye. Ama dijmin îzin neda yanî. Dijmin çû ew ew guristan jî xira kirin. Yek ser wê zift kir, yek çû giştî xira kir. Yanî ev tişt nayê qebûlkirin. Di mafê dinyayê de bîle dema însan şehîd dikeve di hemî sîstemên eskerî de bîle dema însan şehîd dikeve tu kes nêzî şehîdlikê wana nabe. Ama Erdogan vê tiştî hemî tune dike yanî. Diçê dîsa hevalên şehîd ji tirbê derdixe, dîsa dibêje îşte însanên sivîl in. Çawa însanên sivîl in yanî? Me bi xwe jî me bi hezara hevalê xwe yanî oxirî wê axa pîroz kirin yanî. Em bi xwe jî şahîdê wê roj nabûn, em bi xwe jî şahîdê wê bûyer nabûn yanî. Îzîn nedida ku em hevala bibin goristana Qaziqli an jî goristana Metîna. Her du goristanê me yê ku bi hezara hevalên şehîd tê de hene. Rêk girtibûn yanî. Ji bûna wê jî li kêlek xesta Efrînê ciyekî ku vala bû me hevalê me hevalê xwe oxirî wê axa pîroz kirin yanî. Me hêşt hevalê me di axa xwe de bibin. Me nehişt me nexwest em derxin dervayî axa wan a. Hem de yanî rêk jî nîn bû. Yanî me derxistibana me biribana ciyekî din jî me hanîba Kobanê an Qamişlo an ciyekî din dijmin rêk nedida yanî. Niha jî dibêje komên sivîlan e bi destê YPG YPJ hatine hatine veşartin ne rast e yanî. Dikarin mafê dinyayê jî werin meyze bikin yanî. Dikarin werin estiyê hevala jî binirin yanî. Hemî jî şervanên azadiyê bûn. Hemî jî ji bona axa Efrînê canê xwe feda kirin. Bi hezara hevalê ku li wir şehîd ketin ê ku me oxirî wê axê kirin, heya niha em bi hesret in ku em careke din biçin wê hevalina li ser gorê wê hevalina bisekinin yanî. Yanî dema Erdogan min got jî yanî dema dixwaze demografiya Efrînê degîş bike di serî de çi dixwaze nirxên me yê herî esasî şehîdê me ne. Yanî dizane ku nih em ji bona şehîdê xwe heya deqa dawî jî em dikarin heya yek ji me hebe jî em dîfaa wan bikin û em pey şopa wan bimeşin. Yanî ev baş bila bizanibe Erdogan yanî dema ku gorê hevalê şehîd wisa dike nikane îrada me bişkîne tam tersî. Îrada me her ku diçe xurtir dibe yanê û nayê qebûlkirin yanê. Ev bi vê bi vê tiştê ku Erdogan dike dixwazê me tune bike yanê. Dixwazê bêje ku ne tenê ez dikarim cografiya ciyê ku hûn tê de degîş bikim, darê ku hûn li bin de lîstine, darê ku we bin de jiyan kiriye em em wê darê ji binî de rakin, em we tune bikin. Dev ji wê jî bi wê nekarî me tune bike, dest avêt goristanên me. Dest avêt axa me pîroz, dest avêt nirxên me ku aslan em nikarin yanê vê wê nirxina em nikarin jiyan bikin yanê. Ji bo jî em îzin nadin. Em wek şervanên YPJ'ê em îzin nadin ku tiştên wisa were kirin. Heya dilopa xwîna me dawiyê jî di laşê me de hebe em ê parastina wê axê bikin. Em nahêlin destdirêjî gorên hevalên şehîd bibe. Goristanên me tiştekî pir pîroz e cem e. Tiştekî qudsal in yanê. Ji bo we jî em îzin nadin ku Erdogan tiştekî wisa bike. Em qebûl jî nakin yanî. Vî ku em îzin bidin em qebûl nakin. Ji ber ku ev muxalif e. Muxalif e ji dîn re, muxalif e ji adeta re, ji teqalîda re. Tiştekî wisa di dinyayê de nayê kirin yanî. Demek ev tiştekî dide nîşandan ku Erdogan heta ji estiyê me ditirse. Eger tirsekî Erdogan li beramberî vê gorên hevalê şehîd, li beramberî hevalê şehîd nîn ba, Ruxmî ku di hundirî axa pîroz de hatine veşartin, eger tirsekî wî nîn ba tu carî wisa nedikir. Ji ber ku ditirsê ji bona wê jî dest dirêjî tiştên ku tiştê herî pîroz cem e. Yanî Erdogan aslinde tirba xwe bi destê xwe dikûlê. Ji ber ku çima tu carî nifirên dayika yanî namînin. Ji ber ku her dayikekê qetekî ji laşê xwe di wê Efrînê de hêştiye. Her dayikekê qitayekî ji perçeyekî ji kezeba xwe di wê Efrînê de hêştiye. Piranî jî şervanên wê axê bûn. Piranî jî xwedî dê bûn, xwedî bav bûn. Yanî ez bawer nakim niha dayikek ku bibîne ser televîzyon ku ew gor, ew goristan ji nû ve têne vekirin, ez bawer nakim ku ew dayik qebûl bike. Yanî bi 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 neynûkê wê dayikê tenê mabe. Ê ku ti destê xwe davêje şehîdlika ku însanên wê anîne ser vê erdê yê ku berda ked daye yê ku ew qasa mezin kir dawiyê de jî ew bû parastvanê axa xwe ew dayîk bi neynûkê xwe mabe bîle ê wê dijminî tune bike yanê qebûl nake tu dayîk qebûl nakin bi hezara niha dayîkê me yê şehba rabûne serhildanê û bi hezara dayîkê me yê li Rojava yê ku bi hezara zarokê wan di goristana Şehîd Evêste de hatiye veşartin ku di wê şehîdlikê de ne qebûl nakin yanê. Bi destê dayîka bikevê aniha ê biçin wê goristanê dîsa ji nû ve ava bikin. Ê wê dijminî bi destê xwe perçe perçey bikin. Pêwîst nake sîleh jî destê wan de hebe. Ema êş û kîna dayika tu carî nayê tafandin û dema dijmin wisa dike bila qet nebijî ku ew dikanê meselen dayika bişkîne tam tersî hîn zêdetir hîn zêdetir hirs û kîna dayika û nefretê wan meztir dibe û hîn zêdetir bila Erdogan baş bizanê be ku bi tenê bi wê dayikên dilşewatî tenê mabe Efrînê vegere yanê. Yanê niha em dikanin ev êrîşê ku ser Guristana Şehîd Evîsta tê kirin em bi hovîtiya DAIŞ ve bidin girêdan. Ji ber ku dewleta Tirk û DAIŞ ne dûrî hev diye. Yanê dewleta Tirk û DAIŞ hevdû temam dikin. Eynî hedefê eynî armanca wan a, eynî ku tiştê ku dixwaze dewleta Tirk bike eynî tişt DAIŞ jî dixwaze bike. Ji ber ku DAIŞ jî eynî wisa bû yanî DAIŞ dema êrîşî serê Kaniyê kir destpêkê guristana serê Kaniyê xira kir. Dema êrîşî serê Girê Spî kir destpêkê guristana Girê Spî xira kir. Yanî tu di vir de dibînê ku tiştekî ku. Erdogan dibêje dibêje tiştekî min û çete bi hevdu re nîne yanê. Çete halê xwe ne ez halê xwe me. Ama dema tu hovîtiya Erdogan li ser şehîdlika dibînê tu dizanê ku tiştê ku herî zêde yê ku DAIŞ û Erdogan bi hev ve didê girêtin eynî fikir e, eynî ku armanc e yanê. Destpêkê destê xwe davêjin goristanên me û me dît jî yanê. Girê Spî jî me dît dema ku êrîş kirin, Serê Kaniyê jî ku me dît, vê dawiyê jî me dît yanê. Şoreşa Rojava dema rolê xwe lîst di dinyayê de Erdogan dizanî ku ê bişike yanê. Ji ber ku hemî jî şervanên vê welatî bûn. Hemî jî parastvanê vê axê bûn. Yanê îzin nedidan ku ne çete û ne jî Erdogan dest dirêj bî vê axê bike. Ema Erdogan baş dizanê yanê di erdê re nikanê nêzî me bibe. Ema her tim teknîkê li qarşî şervana dide şoxlandin. Herî dawiyê jî wek çeta kir. Çeta çawa dest avêt goristanên me, destpêkê dema êrîşî ciyê û warê me kir, dest avêt goristanê me Serêkaniyê Girê Spî û her wiha ciyên din jî dema bi destê çeta ket, Erdogan jî eynî tiştê dike. Ji bo jî em dibêjin ku Erdogan û çete eynî yek e yanê. Bila Erdogan nebêje ku ez cudayî çeta me an jî bila nebêje ku ez ne wek çeta me. Em vê tiştî dibînin yanê dema em li îxbarê meyze dikin, dema em televîzyona meyze dikin, em hovitiya Erdogan ne tenê li Rojava dibînin, em li Bakurê Kurdistanê jî dibînin yanê. Li Bakurê Kurdistanê dema êrîşî şehîdlika dike, dema êrîşî gurên gerîla dikin yanê em vê tiştî hovîtiyê dibînin. Yanê temam ew dibêje em êrîşî meselen gerîla dikin ji ber ku teror in e. Pekî YPG, YPJ jî teror in e. Ew ne şervanê vê axê ne yanî. Yê ku parastvana vê axê ne yanî vê axê de bûne, vê axê de mezin bûne. Ez bawer nakim ew ne jî teror bin yanî însan di ciyê ku bûye de, di ciyê ku mezin bûye de çawa ê bibe teror yanî. Qey ciyekî din nehatiye vê axê naparêzê. Hemî jî yê ku zarokê vê axê ne yanî. Yê ku ji vê axê derketine. Ema siyaseta Erdogan û ya çete wek hev diye. Ji ber ku her du jî êrîşî goristana dikin. Bi wan bê wisa ê îrada me bişkînin ama nizanin hîn zêdetir kîna me û ufka me li beramberî wan hîn zêdetir dibe yanî.